Roj bi roj helwestên Amerîka li hember Kurdan erênî dibin û herî dawî jî Wezîrê Derve yê Amerîka dibêje ku Kurd hevpeymanê herî girîng ê Amerîka ne. Piştî ku James Jeffrey şanderê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê tekez kir ku divê Kurd beşdariyê di proseya siyasî ya Sûriyê de bikin, Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka ragihand ku Kurd hevpeymanê girîng ê Washington in û Washington kar dike ku di pêşerojê de Kurd roleke wan ya sereke di Sûriyê de hebe. Di kongreyekê ya rojnamevanî de Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka got ku di dema niha de Amerîka gelekî nêzîk e ji Kurdan û Amerîka hana Kurdan dide da ku bibine beşek ji proseya siyasî ya Sûriyê di pêşerojê de û rewşa Kurdan baştir bibe. Her wiha Pompeo got ku Amerîka bi hemû awayekî piştevaniya Kurdan dike û Kurd wê beşekî girîng bin di çareseriya siyasî li Sûriyê de û Kurd ji çareseriya siyasî ya Sûriyê dûr nakevin. Di berdewamiya gotina xwe de Pompeo got ku piştî derbasbûna heft salan ji krîza Sûriyê, Amerîka hewl dide rêgiriyê li rijandina xwînê bike û bi rêya çareseriya siyasî û aştiyane krîza Sûriyê çareser bike. Pompeo got jî mercê piştevaniya Amerîka ji bo dubare avakirina Sûriyê, derketina hêzên Êraniyê ji Sûriyê û pêwîsta rejêma Sûriyê daxwaza derketina tevaya hêzên Êranî ji Sûriyê bike da ku Amerîka rolê di dubare avakirina Sûriyê de bibîne. Beriya niha jî John Bolton rawêjkarê Asayîşa Netewî ya Amerîka ragihand ku heta hêzên Êranî û çekdarên DAIŞ'ê li Sûriyê hene, hêzên Amerîka ji Sûriyê venakişin.